Piştî derbasbûna sê hefteyan di ser komkujiya Cindirêsê re, kesûkarên qurbaniyan ji azadkirina tawanbaran ditirsin. Ji bajarê Cindirêsê, Yasmîn Mistefa ku hevjîna qurbaniyekî ye û dayika qurbaniyekî ye, ji Rûdawê re axivî. Hiro bî 21 ro me zerab heqê me kirine kanî heta naka we çi kirî kê çi kirî heta naka heta naka hîn tiştek nebî bî 21 ro wana di çend deqa de çar mere me li erdê xistin vê me zerab heqê vê miletê gî kirin bes ê me bî 21 ro heta naka keskî tiştek nekiriye ji fasîlê da ketin xişem ji xişem da ketin meriya ji meriya li talî derket em gihîştin mewqif ki artê ki Ebû Hebîbê ki bera derxînin şûnê sekin kîl piş Ebû Hebîb û Ebû Hebîb bigirin û ê piş gêndi bigirin em li talî gihîştine ki Ebû Hebîb bera derxistin derxin ka edalet edalet li ku derê ye. Elî Xelef Ebû Hebîb fermandarekî Ceyş El Şerqiye ye. Ew xelkê parêzgeha Dêrezorê ye. Tohmetbarê sereke yê komkujiya Cindirêsê ye. Ji aliyê polîsên serbazî ve hatibû girtin. Yasmîn Mistefa bi dilekî şewitî hawar dike ku êdî ev zilma ku li wan tê kirin bi dawî bibe. Em bi Reîs Mesûd Barazanî muneşede dikim û Reîsê Dewlet û geh muneşede dikim. Em heqî xwe dixwazin, em heqî vê merna dixwazin. Behesê me tune. Lew hewna gîj berva bibirin behesê me tune. Bes eqel çi heqî wê çar şeva min re bidin. Bila hew di tirbê xwe de vehesin. Bes ji vê zilmetiyê re bes e. Bes e hûn gîl ku derê min konî wê wehdet eşaîr û der dinê alem ha cema ala sicê heqî vê mernokê werin birin konî heta naka wî 21 ro we çi kirî? Yek ji tohmetbarên sereke yên din Hesen El Deb'a ku ew jî fermandarekî grûpa Ceyş El Şerqiyê ye. Heta niha ew nehatiye girtin. Hisên Omer, Rûdaw.